Di nava Şoreşa Rojava de ku bi navê Şoreşa Jin hat naskirin, jinan dikarîbû di her qada jiyanê de bibin pêşeng. Ji avakirina komînan heta bi avakirina sazî û rêxistinan. Îro sazî û rêxistinên jinan li Rojavayê Kurdistanê li hemberî zihniyeta desthilatdar hemû gavan davêjin. Di nava salekê de nêzî 30,000 pîlansazî, çalakî û perwerdeyan pêk anîn û bi dozan re jî mijûl bûn. Di vê nûçeyê de em ê hinek ji wan çalakiyan raxin pêş çavên we. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dehan sazî û rêxistinên jinan ên qadê dîplomasî û ewlekarî hene. Bi boneya 25 ê Mijdarê Roja Têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan, me xwest balê bikişînin ser keda jinan di vê şoreşê de. Heger em ji 8ê Adarê dest pê bikin û heta roja îro, em ê gelek çalakiyan rêz bikin. Ji bo 8ê Adarê Roja Jinan a Cîhanî Platforma Çalakiyên Hevbeş a Rêxistin û Tevgerên Jinan çalakiyên xwe li dar xistin. 23ê Adarê Konferansa Yekemîn ya Jinên Kurd li Rojava hate lidarxistin. 24ê Adarê Platforma Çalakiyên Hevbeş bi armanca piştgiriya jinên li herêmên perava Sûriyê pêngavek bi rêxistin kir. Di heftê Nîsanê de nûnerên 24 rêxistinên jinan û partiyên siyasî yên ji her çar parçeyên Kurdistanê hatin cem hev. Bi hatina xwe li cem hev Platforma Yekitiya Jinên Kurd ava kir. Siyê Tîrmehê jî Platforma Çalakiyên Hevbeş a Rêxistinên Jinan bi armanca piştgiriya jinan li Swêdayê kampanyayek organîze kir. 20ê Êlûnê Kongra Star û Kombûna Jinan a Zenobya konferansek li dar xist. ويتم اقصاء وجود وحضور النساء في بناء سوريا الجديدة. Li kantonên Tebqa, Reqa û Dêrezor meclisên Kombûna Jinan a Zenobyayê 2056 civîn çêkirine. Li kantonên navborî 37 perwerdeyên rêxistinî pêk hatin. Li malên jinan li kantona Firatê, Cizîr û Helebê ji bo 4477 dozan serlêdan hatin kirin. Mala Jin a Eştarût li bajarê Dêrik, Tirbesipiyê, Qamişlo û Hesekê 50 serlêdan hatin kirin. Li kantona Reqa, Tebqa û Dêrezorê 1447 serlêdanên mala jin hatin kirin. Hêzên ewlekariya jin ji bo girtina holan du hemle çêkirine, di encamê de pênc hol girtine. Weqfa Jinan a Azad Sûriyeyê xebat da meşandin û 5572 semîner pêk hatin. Weqfê 684 semînerên girêdayî tenduristiyê li navendên arî ya tenduristiyê hat dayîn. Weqfê ji bo piştgiriya jinên ku karê destan dike, li bajarê Qamişlo, Heleb û Kobanê pêşangehek organîze kirine. Tevgera Çanda Jinên Hîlala Zêrîn jî heşt stranên bi klîp û bê klîp derxist. Tevgerê Mihrîcana Çand û Hunera Zarokan li dar xist û di organîzekirina Mihrîcana Filman a Jinan a Nûjen de jî cih girtiye. Ji bo gihandina dengên jinan ên li herêmê ji civakên li cîhanê re, şandeyeke jinan serdana gelek welatan kir.